Liv û tevgera navdewletî û erebî ji bo destnîşankirina şanda opozisyona Sûriyeyê ya ku wê beşdarî guftûgoyên aştiyê bi rejîma Esed re li Cinêvê wê bibe berdewam in. Wezareta Derve ya Rûsyayê ragihand ku Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry doh bi hevşanê xwe re Sergey Lavrov nûneratiya opozisyona Sûriyeyê di Cinêvê de ya ku biryara heftiya bê bê lidarxistin di rêya peywendiyeke telîfonî re gengeşe kir. Li gorî daxuyaniya Wezareta Derve ya Rûsyayê ku her du aliyan piştgiriya van guftûgoyan dikin û tekez dikin ku dive şanda opozisyonê ya ku wê beşdarî danûstandinan bibe bi awayekî rasteqîne nûneratiya opozisyonê bike. Ji bo heman mijarên Hajî Kerî li Kendava Erebî ye û biryare bi hevşanên xwe re civînan pêk bîne. Ji aliyê xwe ve Mosko beşdariya Mihemed Elûş nûnerê Ceyşil Îslam di şanda opozisyonê de red dike. Her wiha rejîm jî ji aliyê xwe ve şanda xwe ya ku wê beşdarî Cinêv sê bibe destnîşan kir û navê endamên wê şandê ragihand. Li gorî ragihandina bi ser rejîmê ve, şanda rejîmê ji 10 kesên pispor di yasayên navdewletî de li gel şeş kesên sereke pêk tê. Navê wan kesên sereke jî ev in. Beşar Caferî wekû serokê şandê, Ehmed Ernûs nûnerê wezîrê derve û her yek ji Omer Osê, Liyas Şahîn û Ehmed Kizberî û Mihemed Xêr Ekem wekû endam di wê şandê de. Serokê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê doh Xalid Xoce tekez kir ku şanda opozisyonê wê biçe ji bo guftûgoyan û ne ji bo danûstandinan bi rejîmê re bike û rawestandina dorpêçê û topbaranê mercekî mirovî ye nek siyasî ye. Menal Mihemed, Ark.